Baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal, em îro bi hevdû rê dest bi waneke nû bikin. Navê wana me çi ye? Jiyan di xwezayê de. Ji xwe destpêkê me sergoteya wana xwe li ser dev nivîsandiye. Ka werin em ê bi hevdûr nas bikin jiyana di xwezayê de çi ye, hem jî di xwezaya me de çi heye. Em ê niha bi hevdûr guftugovê li ser wanê bikin, hem jî bi hevdûr nas bikin wana me li ser çi ye. Zarokên hêja û delal vê dî demsala demsal guherî demsala zivistanê, serma kêm bû û sermaya di zivistanê de çû, serma kêm bûye, gul û çîçek jî vebûn. Li vê dê zarok nû çûk jî kê awazên xwe hazir dikin, awazê xwe dixwînin. Me jî kê me çi kir? Me cil û bergên xwe yên buharê derxistin. Ew ew cil û bergê xwe yê zivistanê me rakirin. Cil û ê me yê zivistanê çawa bûn? Stûr bûn ne? Lê li vê dê me yê xwe yê buharê derxistin derxistin. Zarokino dema me cilê xwe buharê derxistî, me xwe hazir kir, me çi kir? Em her dem li derve rûniştin mamosta xwe re. Di dibistanê de em li derve rûniştibûn. Mamoste got, Îro em ê waneya xwe li derve bibin. Wana xwe de wana me çi ye? Wana me jiyan di xwezayê de em ê ji derve li bexçeyê dibistanê me bibin. Ji xwe zarok li vê dê waneya me îro li ser çi ye? Li ser şînatî û lawiran e. Zarokino me hevdûr kir, me hevdûr nas kir di xwezaya me de çi heye? Di xwezaya me de şînatî û lawir heye. Di xwezayê de. Xwezayê de çi heye? Şînatî û lawir. Şînatî û lawir. Hem jî ji xwe mirov jî di xwezayê de hene. Ji xwe ev her sê hevdû temam dikin. Xweza xweza bi rengekî xweşik dixemile. Biriya çi? Biriya şînatî û lawira hem jî biriya mirovan. Ji xwe zarok û lawir û şînatî çawa bandorê li jiyana me dikin? Hûn dizanin? Zarok nû kî dizane li derdora me çi şînatî û çi lawir hene? Em ê çawa ji wan sûd bigirin, ji va şîniyetiya û ji va lawiran? Li vê dê zarok hemû bêdeng man, hemû li hevdu nêrîn, kesî deng jî dernexist. Lê mamoste berdewam kir. Mamoste ji xwe wana xwe li vê dê berdewam dike, zarok bersiva mamoste nizanîbûn. Mamoste hingî çi pirs ji wa kiribû? Gotibû li derdora we çi heye? Hem jî şînatî û lawir. Çi bandora we li xwezaya me heye? Çi bandora we li jiyana me heye? Va zaroka hemû ka li hevdu nerî û bêdeng man. Nizanîbûn bersiv çi ye ne? Bersiva wa pirsê mamoste xwe dernexistin. Di vê dê mamosta xwe çi dike? Mamoste jî wane berdewam dike. Çi dibêje? Ji xwe di jiyana mirovan de cihê şînatiyê û lawiran pir girîng e. Cihê şînatî û lawir tê de hebin ew der pir girîng e. Ji xwe em jî kê em gelek em bêjin em ji gelek aliyan sûd ji wan digirin. Hem jî sûdê em ji şîniyatiya digirin hem jî sûdê ji lawiran digirin. Ji xwe zarok no li vê dê derbara me ji ser wan e. Derbara mirovan ser va herdu xalayî, xala şîniyatî û lawirayî. Mirov ser va herduka dabara xwe berdewam dike. Heger lawir û şîniyatî tune bin, Çi bê dê mirov jî tune bê. Dema şînyatî û lawir tune bê hem jî mirov wê tune bê. An ku hemû me bi wan ve girêdayî ne. Ji ber ku em her sê hevdu temam dikin. Vê dê em bêjin şînatî, lawir û mirov. Ev vê dê her sê ev her sî hevdu temam dikin. Ji xwe mirov jî kê nikare dibara xwe bê herduka bike, nikare bijî ku dema şînyatî û lawir tune bê mirov nikare bijî debara xwe ser wan didomîne, jiyana xwe ser wan didomîne. Em bêjin hin şînatî dar in. Hin şînatî dar in e. Amûrên me yên dibistanê em jê çêdikin. Weke çi? Weke lênûs, pênûs, Em bêjin pirtûk û hin amûrên di cîkê em biriya çê dikin? Biriya daran. Li vê dê dar li cem me hene ne? Li vê dê dar me got dar şîniyatî ye. Em ji vê darê çi çê dikin? Em mêze çê dikin, em pênûsê xwe yê risas ê tep em jê çê dikin, em pirtûka jî jê çê dikin ne? Em gelek amûrên ku em ji wan sûd digirin em ji daran çên dikin. Vê dê me got weke mêze jî, weke kursî, em bêjin wek textê razanê, wek tabloyê. Em bêjin gelek tiştê me jê çê dibin. Em bêjin zarok li vê dê em dikarin cilê xwe jî kê ji şîniyatiyê çêkin. Mînak wek çi? Wek pembo. Cil û bergê me ne em ji pembo çêdikin. Dema em dê em bêjin dibê buhar pembo hênikê xweş e em li xwe dikin di buharê de. Me bi hevdû nas kir vê dê kincê me jî cilê me jî ji şîniyatiyê çêdibin. Hin dar, em bêjin hin dar mêwe digirin. Hin dar mêwe digirin û em wan mêwan ji kê dixwin. Darin jî hene çi de mêwe digirin. Darin mêwe digire. Darin hene mêwe digirin. Weke çi zarok in û? Em bêjin weke sêva, em bêjin weke hinar, weke tirî. Ev hemû, ev mêwê me bi dara ve çêdibin. Ji xwe zarok in hin lawir jî em bêjin hêlînên xwe li ser daran çêdikin. Ne, em bêjin vê dê mînak dema darek li cem me heyne. Hûn vê darê dibînin ev dar çawa mezin e. Li vê dê çûk jî kê hêlîna xwe li ser darê çêdikin. Hêlîna xwe li ser vê darê çêdikin. Di wê hêlînê de hêk hene, çêlikê wa hene. Li vê dê gelek sûdê dara hene ne. Hem jî em ji mêweyan wan sûd digirin em wan dixwin, hem jî kêlawir mîna kiçûk hêlînê xwe li ser çê dikin. Li vê dê zarokin û ji xwe re dikin war, ev çûk vê hêlînê ji xwe re dikin war. War û cihê wa ye. Xwe zarokin û em bêjin hin şîniyatî giyan e. Hin şîniyatî çi ne? Giyan e. Çawa hin şîniyatî giyan zarokên hêja û delal, mirov û lawir wan dixwin û der em bêjin debara xwe li ser wan jî kê didomînin. Jî mirov li ser wan jiyana xwe didomînin. Ji xwe em bêjin mînak çi? Em mînak genim, nîsk, em bêjin nok, em bêjin perteqal, gelek tişt hene kelem û her weke din li vê dê em sûdê ji wan digirin, mirov wan dixwin. Ji xwe em bêjin ev hemû tên xwarin ne weke dem em bêjin derman jî tê bikaranîn û nexweşiyan baştir dike. Şîniyatî nexweşan baştir dike. Ji xwe mirovên berê, bijîşkên berê çi dikirin? Ji şîniyatî dikirin derman. Em bêjin dermana destpêkê ji ku dê hatiye? Ji şîniyatiyê hatiye. Ji ber mirovên berê, bijîşkên berê em bêjin derman ji va şîniyatiyan ji me re dianîn, li dest dixistin. Ji xwe li vê dê me pevdor nas kir ku nû hin cil û bergên me ji kê şînatî ne ne? Me got mînak weke çi? Me got weke pembû. Ji xwe zarok in em bêjin weke çi şîniyatiyên xweşikbûna cîhanê ne. Dema şîniyatî hebe xwezaya me, cîhana me tê xemlandin. Vebûna kulîlkên rengereng cîhana me xweşik dike. Em dizanin ku kulîlk rengê wa hene ne, rengê sor heye, rengê zehrî heye, rengê zer heye, gelek rengê gulan heye. Ev renga hanikê xwezaya me xweşiktir dike. Her wiha em bêjin bi pelên xwe jî kê bayên bayên paqij distîne, wî bayê paqij dide mirovan, ew bayê qirêj vedixwe. Dema wî bayê qirêj vedixwe, bayeke paqij dide mirovan. Ji xwe zarok no em bêjin wek şîniyatiyan lawir jî bandorê li jiyana me dikin. Li vê dê şîniyatî jî û lawir jî bandorekê li jiyana me dikin. Çawa şînatî me nas kir sûdê wê çi ne, em çi jê digirin, wisa jî kê lawir jî sûdê didin me û bandorê li jiyana me dikin. Vê dê em çi dixwin ji em çi sûdê ji lawiran dikin? Sûdê lawira goşt e, hêk e, em bêjin şîr e. Em çi dikin? Em wan dixwin û vedixwin. Gelek sûdê lawira hene, me sê çar heb anîn ser ziman lê gelek sûdê wan jî hene. Hin lawir hene ku em hêz ji wan digirin. Em hêzeke sû em hêzeke mezin, sûdeke mezin ji va lawiran digirin. Em bi wan cot dikin. Em dema em erdê xwe, dema mirov erd diçînin, bi hêza hin lawiran em bêjin ew erd tê cotkirin. Em bêjin bar tê kişandin, lawirin hene bar barê mirovan dikişînin. Di çûn û hatinên de jî kê bi kar tînin. Mînak weke çi? Em bêjin weke hesp. Hesp, ji bilî hesp çi heye li cem me? Em bêjin hesp, ga. Li vê dê çi cem me heye? Ker heye. Ji bilî va her sîka çê dê cem me heye? Hiştir. Ji xwe zarok no gelek lawir li cem me hene. Em dikarin navê gelek lawira bêjin lê me li vê dê sê çarek anî ser ziman û me ser de binivîsand ji bo em dizanîbin em çi sûdê ji wan jî digirin. Ji xwe em goştê, em bêjin goştê masiyan, hêkên mirîşkan, şîr û mast, ê çêleka û bizina jî kê em dixwin û vedixwin. Ne, li vê dê em goştê masiyan dixwin ne ew masî di nav avê de dema mirovên hene diçin wan masiyan digirin tînin li bazarê wan difiroşin, em ji wî goştî sûd digirin em dixwin, em hêk û goştê mirîşka dixwin, Em şîr, penîr, ê çêlek, ê bizna jî dixwin. Em ji bîr nekin jî yê ku em şîr, yê çêlek û bizna jî vedixwin. He ev ev şîr û em bêjin şîr û penêr û mast gelek sûdê didê laşê mirovan. Şînatî li ku derê û çawa çê dibê? Zarok in û ev ê hûn ê lêkolîn bikin. Vê dê pirsê me nirxandinê tune ne lê karê me kalê we karê wê malê wê çi bê hûn ê nas bikin şînatî li ku derê û çawa çê dibe. Hûn ê li malê bi malbata xwe re bi alîkariya xwişk û birayê xwe re hûn ê lêkolînekê çêkin hûn ê werin dibistanê bi hevalê xwe re wê lêkonê wê lêkolînê şîrove bikin ji bo hevalê we jî nas bikin ka şînatî li ku derê û çawa çê dibe hem jî çawa mezin dibe. Xwe zarokên hêja û delal, şînatî li ku derê û çawa çêdibe, ew wê karê malê bê ji werin hûn ê lêkolînê li ser bikin, hûn ê bi hevdû re werin dibistanê, vê lêkolînê ku li malê bi alîkariya malbata xwe we ev lêkolîn çêkiriye, hûn ê bi hevalê xwe re şîrove bikin. Ji xwe zarokên hêja û delal vê dê pirsên me yên nirxandinê hene, em ê niha bi hevdû re wan çareser bikin. Ji xwe zarok nû sê pirs li cem me hene. Pirsê me jî kêm ê niha çareser bikin. Lê karê wê malê û lê lêkolînekê li ser şîniyatiyê çêkin ka ev şîniyatî li ku derê çêdibe û çawa çêdibe. Em ê niha pirsê xwe nirxandinê çareser bikin. Ez ê pirs bikim, ez bi hêvî min beriya ez bersiv bidim we bersiv dabê min. We nivîsandibê li cem xwe. Pirsa me yekem dibê çi? Dibê nîgarekî şîniyatî û lawiran çêkin. Ji xwe nîgarekî çawa yê hûn ê nexşeyekê çêkin, di nava wê nexşeyê de, li ser pelekê di nava wê nexşeyê de hûn ê çêkin şîniyatî û lawira çêkin. Ji xwe zarok û şîniyatî em dizanin çû çi ne ne? Darên em bêjin dar me got dar pir cudayê wê hene ne? Darin jî hene em mêzeya çêdikin pê, em pênûsê xwe pê çêdikin. Darin jî hene mêwe digire, fêkiya digire yan şîniyatiyan digire em ji wan sûdê digirin. Ji xwe zarok in û ev pir ev bersiv hûn ê li cem xwe bersivînin, hûn ê nîgarekê li cem xwe ser kaxezekê çêkin. Pirsa me duyem çi dibêje? Dibê sûdên şîniyatî û lawiran bibêjin. Sûdê me yê lawiran çi ne? Em çi sûdê ji lawira dikin? Em çi sûdê şîniyatiyê dikin? Destpêkê me pirsa xwe binivîsin. Pirsa xwe yekem em nanivîsin ji ber ev karê malê hûn ê çêkin nîgarekê. Lê ya me duwa em ên ha binivîsin. Me hevdu nas kir pirsa me çi dibêje? Sûdên Sûdên em Sûdên em ji lawiran û şîniyatiyan digirin bibêjin. Zarok min ji xwe ev pirsa han kêm bi hevdûr bi hevalê xwe re di refê de hûn ê bi hevdûr nîqaş bikin, bi hevdûr goftugofteke çêkin. Em ê niha em ê bersivekê kurtasî em ê binivîsin lê hûn ê di ref de bi firehtir bikin. Me got çi stûdên em ji lawiran û şînyatiyan digirin vê bêjin. Destpêkê em bêjin yê lawira. Em çi sûdê ji lawiran digirin? Em şîr, goşt, penêr, çî dî hêk hene û her weke din. Zarok no gelek sûdê wa cem e hene. Em dikarin geleka bêjin bînin ser ziman lê di refê de bi hevalê xwe re hûn ê bibêjin. Ji xwe zarok me hevdûr nas kir, lawir çi sûdê wê ne? Me hevdûr nas kir şîr, goşt, penêr, hêk û her weke din gelek sûdê wê hene. Em ê niha sûdê şîniyatiyê nas bikin. Şîniyatî em çi sûdê ji wan digirin? Em bêjin mînak dema em pirtûkê xwe çêdikin ne? Çêkirina pirtûka. Çêkirina pirtûka. Û çi dî? Û pênûs. Hem jî kê zarok û em em sûdê ji la şînyatiya digirin dema em cila çêdikin ne di çêkirina cilan de. Di çêkirina cilan. Ji xwe sûdê şînyatiyê jî gelek in ne, destpêkê jî şînyatî xwezaya me dixemilîne. Em ew fêkiyê ku li dara digirin, ew mêwê li dara digirin, em jê sûd digirin, em dixwin, gelek sûdê wê jî hene. Em ê herin pirsa xwe sêyem çi dibêje, Malbata we lawiran xwedî dikin û kîjan lawiran xwedî dikin? Em ê destpêkê pirsa xwe binivîsin. Dibê çi? Malbata we lawira xwedî dikin xwedî dikin û em bêjin çi? Û ji kîjan lawiran em bêjin xwedî dikin û kîjan lawiran xwedî dikin. Ji xwe zarok no lawirin jê hene em nikarin di mala xwe de wa xwedî bikin. Ji ber em bêjin li ser mirovan wek dibêje nikarin di nava mirovan de bijîn mîna ku çi em bêjin ga, gamêş ev lawir di malbatê de nayên jiyan kirin. Tenê lawirin hene em ji wan sûd digirin em bi wan di malbatê de xwedî dikin. Dibê malbata we lawiran xwedî dikin? Erê xwedî dikin. Weke çi dibê çi xwedî dikin? Mirîşk, cêlek û bizin. Ji xwe ev lawir em dikarin em ji wan re cihê wa cuda çêkin ne di nava malbatê de. Tenê ên em dibêjin malbata me xwedî wa xwedî dikin lê cihê wa jî ji mirovan cuda ye. Cihê lawiran cudatir e. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dime pirsê xwe nirxandinê jî çareser kiriye, wana me li vê dê bi dawî dibe. Hûn bimînin bi kêf û xweşiyê heta waneke din.